Temaşanên hêja em xêrat nayê dikin ber ekranê Laliş TV. Em bêjin ku em ça televîzyona Êzdiya hewl didin hemû guhartinên nava Êzdiya de. Her wisa jî civîn û kombûna Êzdiyayan kin, bînin ber ekrana ku cimata me yê dewletên başqe başqe agadar bin ka li kîjan dewletî çi qewimandin diqewime dora Êzîdxanê. Em bêjin ku îro me programekî taybet we re hazir kiriye, em ê behsa civîna heftê mehê bikin ku çend roj pêş de derbas bû li Almanyayê. Kîjan jî hatibû teşkîlkirin ji aliyê Mîr Hazim Tahsîn Seîd Beg, hewsa jî gelek kesayetiyên mayîn beşdarî vî civînê bûbûn. Em ê derheqa vî pirsî tevî birêz Berket Berkatê Şêxo xeber din, kê jî cîgirê Sentral Rate, serokê cîgirê serokê Sentral Rate li Almanyayê. Kekê Berkat xêrat nayê dikin ser televîzyona Laliş. Em bêjin ku Îro mijara axaftina me kombûna heftê mehê yekê bû sala 2020 ya çend roj pêş de ku derbas bû. Hûn jî hûra hazir bûn, hûn wek Central Rat hazir bûn, hûn yan şexsê we hûra hazir bûn ekî behsa hûra bikin. Ser çawa ke ku berî gişî em îda batizmiyê li miletê xwe yê Êzdî ê Kêlka pîroz dikin, bimbarek dikin. Îro îdiya Çoliya yê. Heftê meha weke heftê meha yekê civîneke dawa mîr mîrê Êzdiya Mîr Hazim hat dawekirin û gelek jî jimara Êzdiya jî dawe vekirî bû. Gelek jimareke Êzdiya jî hazir bûbû. Em jî weke Sentral Rad bi 120 hindamê Sentral Rad hatibû hazirkirin û Xuya bû gorî ge xuya yê ge miletê me ji tifaqê hez dike û û pir meraqê tifaqê yê di civîna Guatimo mezin de hazirbûneke gelkî mezin ji milet hatibû hazirkirin. Bi daxwaziya mîr bû gelek dawa vekirî wek me got jî bi Gelek jî milet hinek ji ber xwe jî de jî hatibûn ji ber xîreta Êzdî elhamdullah miletê me yî bi xîret e ji tifaqê hez dike milet di zurfê wakîno de di dûrma wakîno de li hevdû kom dibin ji ber xwe de bi xwe veya me ya kari bêje ge milet ji li tifaqê digere. Maniya kombûne çi bû keko? Ji bona çi bû ew kombûn? Kombûn destpêke ji bo dev yanî danûstendina ji bo pêşeroja Êzdiya di li Iraqê û li hemû welatî û li Almanya jî pêşroja Êzdiya wê çawa be û ji wana jî hazirkirina tifaqeke Êzdî bû. Bi vî navî bi vî navî dihat xwendin civîn. We got we gelek şexs her wisa jî rêxistinên başqe başqe hat hazir bûn ewî rojê. Tomerî bi dîtina we ew gavekî baş bû ber bi pêşdaçûyîna Êzdîxanê yan kêmasî hebûn? Tu bêj nebêje kêmasiyê wê ew ne ew miletê me min got jî miletê me ji tifaqê hez dike bes mişkilake problema me di wir de heye her cara miletê me nêzîkî tifaqê dibe li hev dicivin ilim kêmanî û ya jî ji hêla destpêkê de ji hêla Êzdiyê hevalê Partiyê Kurdî ge gava hazir dibin a ew dest ew pirsgirêkê me bi wan re ne rastî pirsgirêkê me bi wan Êzdiyê ge hevbendê Partiyê Kurdî ne ew tim gorî felsefa û partiyê xwe û gorî rêbazê partiyê xwe tim xeber didin û li vê hawî jî Ge Êzdî nekên nekên tifaqekê sebeba ewil û a a axir jî a dawî û a pêşî sebeb ge ew Êzdiyê bi Partiyê Kurdî den û xulamtiya ge weke xulama cem Partiyê Kurdî ne bi rastî ew a sebeba çîkê jî gava hey tu dawî wan nekijî dibêjin dixê de em Êzdî ne tu carî jî Heta niha karê wan jî û tim di civînê de jî wezê dîsa dubare bikim Êzdî xîreta Êzdî xîreta Êzdî heye û miletê Êzdî miletekî bi xîret e. Miletê Êzdî tim jî nêzîkî civatê dibe, li hev kom dibe ji bo tifaqekê û Sebeb tim jî nakokî di tifaqa Êzdî de derdikeve û sebeb jî ev ev rêxistinê. Êzdiyeke bi rêxistinê Kurdî re ye. Bele. Êkekê min niha ka ew kombûn ku hate derbaskirin. Hebûn pirs ku hatine miyaserkirin yan nêrîna cimatê hate ser fikrekî. Yanî to merî ew kombûn çi da Êzdiya? Kombûn bi rastî Program ne ew programê em ê bêjin pey tê de ne pir bûn. Ve kombûna tiştî gelkî baş e ke êzdî li hevdû rûnên bi ermendan û yanî wek ne got danûstendinê bi hevdû re bikin. Pêşrojê di pêşrojê de înşellah wê kombûn ji vî hewî mestir û rêk û pêktir bêtir çêbibin. Em wê hêviyê ne. Ji ber weke sentral re ême em weke sentral re tim xetê şert û mercê me li ser miletê me tune yê. Şertê tifaqê cem sentral re şert şertê me xidmeta miletê me yê û taybetmendiya miletê me, xisûsiya miletê me em rêzê ji xisûsiya miletê xwe re bigirin. Gel miletê me li kî derê bijî Bê şert û şirût ke em karibin xidmeta miletê xwe bikin me li gelek caran jî û heta nuha jî gelek çîk çêbûn bi sentral rat xidmeta miletê xwe bi rengekî bê şert û şirût kiriye. Belê. Kekê min em bêjin ku ser sosyal medyayê kengî me dît hetanî kombûne fikre êzdiya dîsa başxe başxe bû hinek kes Dijî vê kombûnê bûn hinek qebûl nakin civîne vî rengî ku bêne derbaskirin. Te helbet hinek kes jî piştgiriya vî kombûnê û ev civînê kirin. Gelo manî çi ye ku êzdî himasa dibine dutîretê? Rastî jî ew hinek dijî civînê bûn rast ew jî em ê bêjin gelek dilşewatê êzîdbûna xwe ne, miletê xwe ne ew jî. Ê me bi xwe me wek sentral re dixwest ke ew jî werin derbas bibin ke em danûstendinê bi hevdû re bikin. Heqê wan jî heye û ew jî dilşewatê miletê xwe ne. Û weke ez dibêjim dîsa jî dubare ez heqekî kam didim wan ji ber êzdî hur in çi xwe dibînin bira xwe bibînin. Bes veya nedibe mane veya nedibe astengî ke êzdî em hevdû rûnên danûstendinê bikin. Bi rastî pişinyara me me dixwest ew jî werin derbas bin danûstendinê bikin. Weke sentral rat me dixwest ge ew werin. Îja civîn piştgariya mîr bû yanî ev ya wacibê mîr bû ge civîn bata. Bes mixabin di wir de tiştek heye gelek ji wan ê ji derve protesto dikirin pozisyonê Gelek ji wan min got yanî dilşewatê miletê xwe ne, gelek xebatê wan jî hene û bes mixabin meriya jî dibîne şexsî ne me bi çavê xwe dîtin yanî hineke şexsiyê dihatin li hundirê salonê ji mîr re digotin ez benî û derdiketin diçû bi wan re jî disekinîn. Yanî bi wan re jî disekinîn. Mixabin meriya dibîne herekene wa tevlokiya ke tê de heye, tevlokiya ke di wê herekê de heye, bes ji me re bi xwe wek sentral rat şert û mercê şurût ceme tune ne ji bo êzdîbûna me, ji bo xidmeta êzdî. Êzdî xwe çawa dibînin cihê rêzê ye, ew êzdî ji heqê wî xwe çi dibîne bira bibîne. Ava Em tu muşkilak û tu problemek cem me ji bo vî hewî tune yî. Hêkekên hergê em vekirî binêrin pirsa em bêjin ku mixabin lê niha ka Înstîtûta Mîrantiyê yan Mîrê Êzdiya bi wî rengî hewlî nayê qebûlkirin çawa bes xeberî berê bû û astengî problema wî jî hene ku hêdî hêdî Ew struktura mîrantiyê nava êzdiya de yanî înstîtûta mîrantiyê karê xwe nayîne cî û cimat gelekî îciz e, îciz e, gazin e. Gelek ciya rastî jî bi îzna cimatê heye gazin bin, balku axa guhartin dikeve nava êzdiya de lê rêberên êzdiya, mîrê êzdiya çiqas wekî gerekî kêleka êzdiya bisekine aqas nasekine. Yanî wisa jî gazinê wan cimata jî cî dane lê helbet civînê ha yan kombûnê naha Ne ew meceleke wekî himberî van pirsa ye yan gazine ji mîr yan rêberekî êzdiya yan rêxistinekî êzdiya ku tov bin û gazinê xwe pêş de bînin. Yanî ev civîn hima bona wî yekî nayê sazkirin. Ne ku tu bên bisekinin ber mîr bêjin belê mîr em te qebûl dikin û derkevin ji salonê û bêjin ka ev tiştekî ne rast e. Yanî ev civîn hima bona van pirsa nayê sazkirin. Keko ji me re ke weke sentral re me peyva cegerê serok jî Doktor Êrfan di wê peyvê de jî me got nîranî çawa tê got ev nîranî wezîfeta ji 24 famîlê mala mîra weke di tarîxê de jî tim ji wan hatî hilbijartin ew bi xwe bi xwe hilbijêrin yekî di nav xwe de me jî em mîrankiyê qebûl dikin ke çiqasî ew mîr têkeve xidmeta miletê xwe. Çiqasî wek sentral rad li mîr mêz dikin, mîr mîr be, bavê şêx be, heyeta ruhanî be, em û çi însan û çi rêxistin be, em li wê rêxistinê mêz dikin çiqasî dikeve xidmeta miletê xwe. Wacibê mîr e ke xidmeta miletê xwe bike. Li çi dereceyê jî meriya dişopîne ev xidmeta milet li ser xebata wî dimîne ge heta ge bigê wê dereca ge mîrtiyê êzdî qebûl bike. Ev e nerîna sentral rate ji me re. Em vî hawî jî rastî danûstendinê jî ser vî hawî çê dikin ge em li xidmetê mêz dikin. Bele. Kekê min gelo Ewropa ya xwe sêzdîxane heye, rêxistinên nêzdiyê hene, mal komelên nêzdiyê hene. Gelo mîr çawa me bihî ser sosyal medyayê jî fikrek sa hate parvekirin ku Mîr Hazim dixwaze cîgirê xwe ya nûnerê xwe li Ewropayê kifş ket. Pirsekî wisa hatibû vekirin, pirsekî wisa hebû? Na, na, pirseke wir nehatibû vegirtin. Problema me yê dijî rastî gelek rêxistinê êzdiya hene. Ew jî di vê nerîna hanê de ban tifaqê dikin. Bes mişkilake mezin di gelek rêxistinê êzdiya hene û heta riya îro jî Tu di mal û komela de mêz kir sûretê zirdeş ve girtiye, ew pirsiyane gelo hûn tifaqê dixwazin gelo heta nuha helwesta we zelal nebûyî hûn zirdeştî ne, hûn vê vê sempola zirdeş radikin ya jî hûn êzdî ne? Ave pir pirseke pir girîng e ger çawa tifaqa êzdî, min got her cara tifaq çêbûyî û her cara êzdî li rûniştine, ev nakokiya ji hêla terefê hevalbendê Partiyê Kurdî tim derdikevin û helwestê wan jî ne zelal in. Yanî rastî çend heft di vê civînê de hebûn û heqê xeberdanê û mafê xeberdanê jî hatibû yanî da wan. Ew di vî hawî de xeber din tim felsefa û fikrê partiyê xwe dibêjin. Ew di vî hawî de tifaq û ti carî tifaq çê nabe. Heta ge ev rengê hanê mîr pê rabe û de yekî di jî pê rabe. Mecbûr ev mal û komel û rêxistine Helwestê wan ji miletê wan re zelal bibe ser çi estî beriya tifaq çê bibe, tifaq çi ye yanî. Bele. Yekeke min em zanin ku nihaka dora Êzdîxanê pirsên lapî girîng ew Şengalê avakirina Şengalê û peneber in, zivirandina penebera. Gelo di vî civîne de axaftin derheqa vî pirsî hebûye? Di vê civînê de 18 serok hêzê eşîrê Şengalê rûniştibûn. Ew ew weke berpirsyar û xwediyê Şengalê ne. Weke santrarat piştgiriya va hêza dike û heta çi ji me were û kirin jî me gelek qapî jî hatine vekirin ke ev xuya dikin ev hêz û serok ew xwediyê Şengalê ne. 18 Hêzê serokê eşîra hazir bûbûn, serokê eşîrê Şengalê hazir bûbûn di vê civînê de û di civîn jî berê de jî sisiyê ma heşt de jî û berî wê jî tifaqa wan elhemdulillah yanî mala Xwedê ava ew tifaqek di nav wan de heye di berlemanê Almanî de jî hatibûn niştin ke weke nûnerê Şengalê û xwediyê Şengalê hatin hatin xuyakirin. Gelekî baş. Kekê min helbet zêde em dibînin ku rêxistinên nêzdiya Almanyayê nek tenê Almanyayê Ewropayê tomerî hildin balku me dît ku nûnerê dewletê başqe jî li di wî civînê de hazir bûn. Gelo tivaqekî bes xeberî Zentra Rat hate avakirin Rêxistinên Almanyayê nav ketin. Mîrê ya yan nizam qewatên mayîn behs nakin ku tivaqekî wisa rêxistinekî wisa bê avakirin ku wê rêxistinên dewletên başqe başqe kom bin di sîwanekî de. Nek tenê yê Almanyayê bes xeberî rêxistinê Rûsyayê, Ermenistanê, Fransayê hemû dewleta belê kî derê rêxistinên êzdiyê hene gişt topî bin sîwanekî bin û bi prînsîpekî bi mafekî Bikarbin pêş de herin. Aveya rastî li ser dixebit û veya jî pêşinyara yanî em weke em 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 weke santrala hazir in ji vî hawî re. Konferansekî meclisekê Êzdiyayî mezin çêbibe ke ke ji ji Êzdiyê Ermeniya û ê Tirkiyê û ê Sûriyê û ê Iraqê û beşê xwe jî li hêla Başiq û Barzan û ê Welat Şêx û ê Şengalê lazim mecliseke wa firetî û veya jî em dixwa yek jê em di destxweşiyê lê dikin û em dixwazin wek Sentra Rad alîkariyê jî bêr bikin ke mecliseke wa mezin çêbibe. Ava qaleke vê derê ev qala di wê rûniştinê de çêbû. Bes di vir de ser çi esasî şert û mercê wê çi bin, ser çi esasî be lazim xweşik kar ji vî hawî re bibe. Heyî sibe em ê bêjin sibe ge bendê wek nego fikrê cuda ge fikrine fikrine din bi ser keve ya fikrine din rastî ev Çerga Sentra re hatî avakirin heya nuha jî em ew mesela ke bandora Partiyê Kurdî, hevalbendê Partiyê Kurdî li ser êzdîbûnê, qirara êzdîbûnê hebe, ez ji ez bawer dikim ji niha pê ve nikarin vê qirara hanê ya jî tim êzdiya weke çavekî nizm ya jî têxin bin xidmeta siyaseta xwe yê partî. Ev jî heya heta niha di nav êzdiya de ev tişta heye û kêmanî jî kêmaniya êzdiya ye ji ber ew êzdiyê ge dikevin xulamtiya Partiyê Kurdî rastî jî ev e heta niha ev kêmanî di vir de ye û ev dibe sebebek jî ji bo ge heta bigihê tifaqa êzdî û meclisekê êzdiyê ge ava bibe pêşerojê de jî. Ez bînim ev tişta dibe asteng li pêşiya vî hawî bes ev ez ne di wê baweriyê de min êzdî xwedî xîret in. Em karin gelek carî li hev dûr rûnên û êzdiyê bigihên tifaqeke mezin di pêşerojê de. Bele. Kekê min di wî civînê de xênî êzdiya dîsa nûnerê miletê mayîn hebûn, hazir bûn? Na, êzdî tenê bûn. Aha. Ji bo çi dipirsim bal ku ser sosyal medyayê min miqaleyekî dît ku behs dihate kirin wekî di wî civînê de sacî hazir bûye nûnerê Herêma Kurdistanê li Almanyayê di wî civînê de cê xwe girtiye. Ji bo wî yekî min got pirsyar bikim gelo ew wisa bûye yan na? Na, ew wisa min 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 nedî el civînê bûm. Gişî heya dawiya civînê min tu nûnerê partiya tê de nedîtin. Bes nûnerê partiya ez bawer nakim ji ber ew partiya de ey nûnerê partiyê bi jî wê êzdî be te nas kir. Ne ne çêke bes nehat xuyakirin ke nûnerê filan partiye rûniştiye. Civîn tê de hebûn Temsîla weke şexsê êzdî û di xîtaba wan û di peyvê wan de û di çalakiyê wan de jî tê de hebûn ke bi partiya ve girêdayî ne û siyaseta wê partiyê di peyvê wan de jî gava peyvê xwe gotin di peyvê wan de jî xuya kir. Û ewa bi xwe jî em nas dikin ke hevalbendê partiyê. Na ew pirsekî mayne yanî ew ew normal e. Hergê wisa binêrin hergê êzîdî ne berjdar bûne normal e ku êzîdî bêne civîna êziya de. Pirsa min derheqa wî pirsî bû ku digotin nûnerê Herêma Kurdistanê li Almanyayê de hazir bûye. Ji bo wî yekî min pirsyar kir yane ku kesên êzîdî tev li partiya ne em zanin mixabin siyasetmedarên me gelek gelek tev partiya girêdayî ne û normal e ku di van civîna de hazir bin, haziriya xwe bînin û fikrê xwe pêş de bînin. Tu nav nehat xwendin, rastî tu nav nehat xwendin ke weke nûnerê Partî Demokratî lê rûniştibi, tu nav li derkê de, tu nav û nîşan nehat ser wî hawî. Em însanê rûniştibûn, giş êzdî bûn, hey di nav re nizam, hey hey di nav re dost me hebûn, bes tu nav di programê û di çî de nehat xwendin. Gelekî baş kekê min, xizmeta we qebûl be. Kekê min niha ka tomerî hergê em binêrin derheqa vî civînê de û pêşerojê de. Dîsa fikir hene ku civînê niha zû zû bêne derbaskirin aliyê rêxistina wê de yan dîsa tomerî ku mîr teşkîl ke yan kesekî din ê teşkîl ke. Fikrê wisa pêş de tên? Em weke Sentra Rad em weke Sentra Rad destê me yê ser tifaqê tim dirêj kiriye. Bi hemû êzdiya re bê şert û şirût. Bê şert û şirût. Karê Sentra Rad Ser mesela Êzdiyê Sûriyê, Rasil Eynê, ser mesela Êzdiyê Tirkiyê, ser mesela Şengalê, karê me, xidmeta miletê me heta di Alman de jî bê şert û şirût e. Yanî tu şertê me ser miletê me tune ye. Çi deriyê qapiyakê em karibin û me vekirî ji gelek qapî ji miletê xwe re, ew mili bê şert û şurût. Ew lazim xwedî li welatê xwe, xwedî li ciyê xwe derkeve, em piştgiriyê dikin û qapiyan jî li vedikin û heta ji me jî tê bi çi hêza me be jî em pişta miletê xwe ne. Ev ke weke santral rat. Ev stratejiya santral rat ji hêla miletê bê şert û şurût. Û hemû êzdî jî di santral rat de û ê ji dervî santral rat de em nerînekê li êzdî weke êzdî em mêz dikin û êzdî jî tu şertê santral rat serekî tune yî êzdî xwe çawa dibîne cihê rêzê yî. Gelekî baş kekê min xizmeta wê qebûl be em razî ne ku hûn îro beşdarî programa me bûn wê agadarî da derheqa civîna heftî meyê ku derbas bûbû helbet em hêvîdar in ku kombûneya ha wê zêde çê bi nava êzdiya da hemû dewleta heye tiştekî ku hûn dixwazin ser axaftina me zêde kin kerem kin. Ez karim bêjim ez karim bêjim Êzdiyê niha ne wek êzdiyê berê ne. Êzdî û xasan xisûsî santral ra em tu cihetê û tu carî xulamtiya ne kesî dikin û em ne xulama jî nav xwe de qebûl dikin. Îdin gihaştî wê derecê Gihaştî wê derecê û îro ji hemû miletê êzdî ve xuya ye û bira partiyê kurdî jî zanibûn, hevalbendê wan jî zanibûn, ew nema karin êzdiya weke demê berê ge têxin xidmeta xwe ya bi navê êzdiya xeber bidin hevalbendê wan, ev ev tişta çû, ev tişta ew nema karin vî tiştî bikin. Bes Eybeke şermeke ji wî êzdî re heye ge çawa miletê xwe yê êzdî di nav partiyakê de mane tune yî çi êzdî bidikeve kêja partiyê bira ji xwe fikrekî siyasî bibîne çawa dike bes eyba her mezin ge fikre miletê xwe û êzdîbûna xwe têxe xidmeta fikrekî siyasî. Ev rastî ve nema tê qebûlkirin û ve ve derkê de jî nema tê qebûlkirin û ew jî lazim hepkî ber xwe kevin Û ew nema ev tişta nema ji destê wan jî tê wek rûyê berê bira ew jî fehm bikin êzdî ne êzdiyê berê ne û ev jî di sentral ra de jî em vî tiştî di derkê de qebûl nakin û heta tu tifaqî û tifaqiyakî bi felsefa re çê nabe ji ber min got jî destpêkê de jî ya wê hestê xwe zelal bikin ya zirdeştî ne ya êzdî ne. Û di hêla dê de jî ji çi partiyê siyasî bi tevayî partiyê kurdî bira ew jî fehm bikin îdin êzdî bi xulamtî bira wê çavê xulamtiyê li êzdiya mêz nekin û êzdî vî tiştê qebûl nakin. Ema ji bê şert û şirût hemî ciyê êzdî lê hene weke sentral rat bê şert û şirût pêwendiyê me bi hemî ciyê êzdî lê hene bi çi hikûmet bi li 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 cihê êzdî lê hebe pêwendiyê me hene û eleqetê me hene û dan û stendina me vê re hene. Eveya di xidmeta miletê xwe heta ji me were û ji me tê jî em vê xidmeta hanê dikin. Belê. Gelekî raz ne kekê min ew re serkeftinê dixwazin. Hêvîdar in ku pirs û problemên di nava civaka êzdiya de hene wê demekî nêzîk bêne serrastkirin. Gelekî raz ne ku beşdarî programê bûn. Ser çava û saet xweş û spasiya we jî dikim û hêviyê me hêviyê miletê Êzdî ji ber 74 fermana hêviyê me xera nekirin, hêviyê me tim hene û pêşroja Êzdiya jî wê bi xêr û silametî be û Xwedê sitarê bide wê tifaqeke mezin jî çêbibe em di vê hêviya hanê de ne. Bel temaşanan hêja vir em gihîştine ser dawiya bernama xwe. Em bêjin ku axaftina me îro derheqa civînek bû ku li Almanyayê heftê meya yekî sala 2023 hatibû derbaskirin. Me tevî birêz Berket Şêxo xeber da, hinekî me re şirove kir ka çi civîn hatibû derbaskirin. Em bêjin ku rastî jî lazim in civînê niha, kombûnê niha ku cimat hev re rûne û ew kesana jî ku gazinin ji rêberê nêzdiya Mîrê Êzdiya yan jî serokê rêxistinên Êzdiya, serok eşîrên Êzdiya di civînê ha de dikarin hazir bin û gazinê xwe pêş bînin. Em hêvîdar in ku civînê niha wê berdewam bin, helbet em ê jî hewl bidin hemû guhartinên nava Êzdiya de pêş bînin ku temaşevanên me agadar bin. Bimînin tevî me hetanî bernameyekî mayîn.